Dem baş guhdarên dengê orkêş dema we xweş bê. Silav û hermetê me ji bo we hûn li ku derê dibin, hûn li ku derê me guhdar dikin, çi Rojavayê Kurdistanê dibê, çi Bakurê Kurdistanê dibê. Îro jî mîvanekî me yê ezîz û kîbar û hêja ji Kobanê ew jî mîvanê Baxçê Hunerê ye. Mamoste Ferhad Bekenadî tu bi xêr hatiye. Û Muzîkvanê me hêja gîtar û helbestvan û malbeteke tev de hunermend û huner û helbestvan Zekerî Efrîn tîj bi xêr hatiye. Spasî we dikim, spas dikim. Mamoste kêfxweş bûm bi hatina we. Hûn sax bin, em jî spasiya we dikin û em dawetî Radoyê xwe kirin, radoyê Orkêş, silav û rêz ji bo xebatkarên Orkêş û her ji bo te jî mamoste Şerîf, em spasî we dikin. Sax bin mamoste, ev ciyê we ye, ev navend çî bûye, Orkêş çî bû ji bo hunermendê di wekî we ye. Car dem xêratina we dikin. Sax bin. Tu bi xwe ji Kobanê? Belê ez xelkê Kobanê me, ez ji gundê Kobanê, gundê Bûbanê me. Ji malbateke hunermend im. Bavê min stran digotin, malbatê me gelek stranbêj hene, bapîrê min stran digotin. Vîca ez gelek geriya me jî, ez çûme roj hilatê Kurdistanê, çûme başûrê Kurdistanê, li bakur fetrakî dirêj mame. Yani hinekî çanda min rast e ji Kobanê dest pê kirî bes çanda min hinekî netewî ye. Yani te karê çanda ça parça Kurdistanê de girtî yani. Belê. Ne tenê Kobanê. Belê. E, tu demeke li Cizîrê jî dimînî? Erê, nêzîkî 6 sal ne li Cizîrê me. 6 sal ne. Ha. Tu li ku derê bi deva dimînî, li ku derê yani? Ez li herêma Girkêlegê dimînim, Dêrikê Girkêlegê dimînim, li bajar bi xwe dimînim. Her xebatê hunerî dewam im, mamostetiya hunerê dikim, şagirtên min hene. Bi rengî. Bi xêr hatî. Sağ bî. Mamoste Zekerî, Zekerî Efrîn ji xwe navê xwe Efrîn e, ji Efrînê ye. Şêrîn e, Efrîn Şêrîn e. Sağ bi Kurdistan giştî şêrîn e walla. Bişta. Yani çi Amûdê dibe, çi yani em bêjin behsa kujan perçê Kurdistanê bikî Rojava, Bakur, Başûr, Rojhilat bi rastî jî min sê perçe Kurdistanê diye lê ema dixwazin beşî din jî Rojhilat min nediye. Dibêjin gelekî xweş e, çanda wan jî gelekî xweş e. İnşallah rojekê em ê li wir jî bînin. Mamoste Zekî tu bi xêr hatî carê din. Çok spas dikim. Serî de silavê min ji bo we û ji bo hemû karmendên Orkêş F'ê. Rastî jî karekî pîroz dikin. Karekî ku me bi qedr û qîmet e, giran biha ye. Bi taybetî di xizmeta çand û huner û civaka kurdewariyê re. Ez bawer dikim di vê demên dawî de jî yanî ev ev çand hîn berfereh kirine, hemû pêkhate jî hembêz kirine. Ê ev tişt her kes nikare vê tiştî bike rastî jî pisportî û dibêjin mamostetiyekî baş jî re lazim e. Ê ev tişt di kesayetiyê wan hevalê me di vir de jî rastî jî xuya ye û ev bernameyê baxçe û huner Rastî jî ez bawer dikim wê pêşerojekî geş bi ava kirin û daye ava kirin. Ew tecrübekî kevin de jî wila ye. Em kêfxweş in îro bûne mîvanê. Sağ ol, em jî kêfxweş bûne. Kam stranekî ji we bibîsin? Baş. Belkî niha kesên me guhdar dikin jî bêjin belkî ew jî dilê wan dixwaze stranekê em diyarî wan jî bikin. Baxçeyê hunerê bi xwe dewlemend e mamoste. Gul tê de hene, sêv tê de hene, reyhan tê de hene. Bêhnê reng rengî tê de hene. Ev baxçe hunerê bernama min bû jî ha. Ey te kengî dest pê kir? Te kengî çêkir? Dîrok e. Te kengî çêkir? Wellahî berî- Min 2016 Rojhilatî Rojhilatî Ferête ye Berî sê salan. Rojavayî Ferête ye. Berî sê salan bernameke me hebû baxçeyê hunerê min got ya mamoste e, Şerîf dilê min û wî ve wekî hev e. Erê wele. Xeberê me ji hev nîne bes me her diya jî baxçeyê hunerê dest Valla pê kir. 2016 min çêkir. De baş. 2016 min li Efrîn çêdikir. Du sala piştî zaten em hatin vir. Yani emrê wê nêzîkê 5 sal, 4 sal çêbû bername yani. Baş. Pîroz. Lazim e tiştekî baş yani şaxekî li Rojavayî Ferêt û şaxekî li Rojhilatî Ferêt. Erê. Yani hevdu wilo temam kirine. Em ê stranekî na pêşkêş te bikin e, ji gotina awazê min e. Ez ê wayê me dest pê bikim. Kerem kir. Tu nazik. î, tu nazdar î, tu kevokî gulbuhar î, tu nazik î, tu nazdar î, tu kevokî gulbuhar î, tu helbesta evîndar î, tu awaza dilê jar î, tu helbesta evîndar î, tu awaza dilê jar î, tu awaza dilê jar î. Şev û rojê min xewnîne, carey were min bibîne. Şev û rojê min xewnîne, carey were min bibîne. Perîşan bûm ji ber dilê xwe, ma dilovanî tune li ba te. Perîşan bûm ji ber dilê xwe, ma dilovanî tune li ba te. Ma kêmek rihim tune li ba te. Serê rêkan wez rûdinin, hêviya dîtina te dimînim. Serê rêkan wez rûdinin, hêviya dîtina te dimînim. Vê jiyanê de kesî nema, koç kirin çûn xweşî û evîn. Vê jiyanê de kesî nema, koç kirin çûn xweşî û evîn. Bar kirin çûn xweşî û evîn. Wey deng sax be, bijî bijî ji te re. Sax bin, sax bin. Mamoste te behsa helbestê û stranê kir, awaza wê kir, te bi xwe çêkirî? Belê ez bi Te bi xwe xwe helbestê jî dinivîsînî ez bi xwe û awazê helbest çêdikî? dinivîsînim. Helbest hema hema min bi stran re dest pê kir. Belkî navberî wan de demeke kurt hebû. Ez awazê jî datînim û helbestê jî dinivîsînim. Hel pirtûkeke min hebû bi navê Ava Şîn. Zatina stranê min jî Ava Şîn hebû. Ava Şîn. Ava Şîn. Tê ji me re bêjî bes em ê pişt re Erê. Mamoste te çend salî dest bi hunerê kirî? Bi zaroktî me dest bi hunerê kir. Yanî tiştekî wanî xwezayî bû. Ji ber bavê min stran digotin. Îcar dema ku destê xwe da ber guhê xwe stran digotin. Em hîn biçûk bûn, em li cem dayika xwe bûn, em pê ew bûn, yanî bandor dibûn. Vîca di malbatê de jî bi vî rengî bû. Her kesî stran digotin, her kesî vîca awaz da danîn. Civatên me hebûn li gund, ode hebûn, xelk dihat rûdinişt. Şevbêrk. Şevbêrk, wekî şevbêrka bû, yanî ew xwezayî bû. Yekî destê te dît ne televîzyon hebûn û ne tişt hebûn wê demê de. Yekî destê xwe da ber guhê xwe digot û kalkê erê bapîrê min digot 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 na te di vir de rast negot. Vê yekî dî bigota û ê yekî dî bigota. Yanî bi vî rengî ez min bi vî rengî dest bi hunerê kir. Yanî xwezayî carekê min herî ez bûme hunermend û xeberê min ji min nîne. Yanî strana yekê te çi got? Çi tî bîra te? Stranê yekê dema ku min gotî min gelek bîra min nayê bes stranê yekê li ser em bêjin li pêş civatê dema min gotî stranekî ew bû kinê rindê Edlayê bavê min digot. Ew jî folklor e. Ew jî folklor e. Wê demê bîra min tê min jî yanî wanî civat rûniştibû amê min li tembûrê dixist min jî stran digot. Yanî malbata te Erê ji xwe bibîse. Yanî malbata te ew dengbîj bû dihat naskirin di Kobanê de? Dihat naskirin stranên xwe hebûn bes çawa bû? Ew sax in wefat bûne? Wefat bûne. Vêca digotin em tenê ji xwe re dibêjin em naxwazin li ti dera bibêjin yanî bi vî rengî bû nedixwaz derkevin. Niha hinek tescîlatê wî yanî ew ê cem min hene wanî kurt in li cem min hene bes wanî ne yanî ne belavkirîne li nav xelkê. Niha carek ez hatibûm gundê we 2014 bû. Oda li gundê we hebû Oda bapîrê min bû. Bapîrê te bû. Kalkê min bû. Me bernama lê çêkiye 2014 bû. Rast. Ji xwe berê şerê Kobanê bû. Erê rast. Ez hatim yek li Mudê bû ew beyt digotin. Ew tiştê dînî digotin. Erê. Ruhanî digotin. Ew kî bû ew? Ew amê min bû ew wefat kir. Rehma Xwedê li milê wê. Navê xwe Apê Hemo bû. Apê Hemo. Apê Hemo şerê Melayê Cizîrî ji te re wê demê digotin. Erê rast. Hîn em biçûk bûn, hîn em biçûk bûn ji te şerê Melayê Cizîrî ê Feqî Teyran yan tev wanî wekî qesîde dixwandin wana. Di malbetê çi kes dilo te got kî tembûrê dixe başqê te? Apê min li tembûrê dixist. Apê Ehmed min jê re digotin Ehmedê Misîbe Kenadî. Ew ê li tembûrê dixist. Ew ji me mestir bû yanî ew emrê xwe belkî deh sala wê demê ji me mestir bû. Ew ê li tembûrê dixist û paşê çend xortê din. Bîra min. Yekî gundê we hebû yekî bi emr mezin bû helbest ji me re gotin. Ew jî ew jî apê me Mo bû ew. Ew sax e wefat Ew jî ew jî wefat kir. Rehma Xwedê li giya bê. Sax be. Ew jî ene bû şeş sal çêbûn yanê. Erê wextek de demek. Baş e kam Edlê bibîsin ji te. Yela em ê Edlê bibêjin. Te got strana yekemî te gotiye. Erê strana yekem me bavê xwe re digot. Stranekî ê herêma Kobanê ye. Bi xwe bavê min ewî digot min ji wî bihîstî bes ewî jî yanî niha ê Kobanê nasîm bes min ji wî girtê. Ji xwe navê Edlê li Kobanê gelek e. Erê. Kerem ke. Kinê urindê û edlayê, kinê urindê û fîncanê, kinê urindê û edlayê, kinê urindê û fîncanê, kina te çi nîşanê, tew more li guşkî kitanê, kina te çi nîşanê, more li guşkî kitanê. Lê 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 lewendê sîk doşek berdizendê Lê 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 lewendê sîk doşek berdizendê Were meherên govendê govendê fere fere govendê fere fere koçkarî yaxir qere. Lê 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 edlayê li ser zerfa dilayê Lê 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 edlayê li ser zerfa dilayê Li ser temsiya zêrayê avca kanya Kobanê Li ser temsiya zêrayê avca kanya Kêndûnê. Helebê vir da babe ji nizî bi wê da eyn tabe Helebê vir da. Ji nizî wê da eyn tabe Bextê min ê û xerab e û edlo min qayîl nabe Talha min e û xerab e û keçik min qayîl nabe Kinêrin bê edlayê kinêrin bê fîncanê Kinate çi bi nîşanê tew more li kuçkî kitanê Kinêrin bê edlayê û kinêrin bê fîncanê Kinate çi bi nîşanê tew more li kuçkî kitanê. Wey bijî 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 ji te re. Ew stranek dijî Edliye bû. Ednan Dilû rehmetî digot sekê. Ew jî stranek hebû ji Ednan Dilû rehma Xwedê lê bê bîstibû jî. Wala gelek ser Edlayê gelek a gotiye. Ew nav te dî ku were ya wala. Erê. Edliye ya Cizîrê tire be ew nav. Min nebîstî. Rast. Ne. Rast. Mamoste nata me behsa helbestê kir û pişta em çû mijarek din. Erê. Te helbestê ji kesî din re dinivîsî wek mişe em bijin hunermendê Cizîrê ya li Kobanê bin. Niha awazê min û stranê min gelek gelek hunermenda gotine. Hunermend Kawa gotê. Kawa Ormiyê ew jî niha li Ewropa dijî gelek li ser televîzyona derdikeve. Sedûn Sedûn Kobanê. Erê stran û awazê min gotine. Koma Şîrwan Rêzan Şîrwan heye. Keça Kazo. Keç ew jî keç ama Fatê ye. Fatê merûf e. Her kes nas dike. Stranê min ê ava şîn gotiye. Bilend Turan ew jî stranbêjekî bakur e. Bilend ew jî stranekî min gotiye. Hesen Dêrikî ev jî. Hesen Dêrikî erê hefte berî mîvanê me bû behsa te kir. Erê ev stranê min gotine. Hesen stranê min ê Efrînê gotiye û stranekî nû jî min jê re nivîsandiye. Sosin stranê min gotiye. Belê ez û rotîn de me bi hev re stran gelek gotine. Hunermend li Başûr jî stranekî min xortekî gotiye ew Rêber stranekî min gotiye. Ji Silêmanê ye. Delîl Mîrsaz stranê min gotine. Silav rêz ji bo wî jî. Yani min gelek him awaz danîne him jî. Yani te baxçe tijî kirî. Erê. Em bêjin baxçe te tijî helbest û awaz e. Erê Husên Xanî stranekî min got. Silavê me ji bo wî jî. Ev 20 sal zadiş xwe belê belê. Erê wala. Erê. Mamoste niha helbest kî tê ba te tu didî lê ema hinek ke taybet hene tu ji we re çêdikî. No mamoste ez yani wekî helbestên azad jî dinivîsînim. Û helbestên ji bo strana jî dinivîsînim. Ê stranan ez yanî ji kesekî taybet re wanî nanivîsînim. Ez awaz û helbestê bi hev re datînim. Yanî mesela ku ez awazekî datînim, ez bê ez helbestekî bînim divê ku ne ew ê min bê. Yanî ne hestên min bê. Ez dibêjim anca ji vî awazî re hestê xwe ez deynim ku Ez karim têr bikim. Yani di destpêkê awaza wê çi pişt helbest çê dike? Ez hev re datînim. Bi hev re. Bi hev re datînim. Meselen ewa yekê qitayekê datînim, a didiya datînim, a siyanî warî vî rengî datînim. Ti carî min helbest kamil nenivîsandî û nekirî awaz e. Ez dibêjim ev ji vê re baştir e, ev ji vê re baştir e, ez bi vî rengî datînim. Yani mamoste niha em bêjin ez niha pelekê bidim te mesela û pênûkê bidim pênûsikê bidim te dikanî helbestkê binivîsînî. Dikanî. Erê. Yani xewla kijan demê û dikanî binivîsînî. Zimanê min ê fere ye ê kurdî. Ez him soranî dizanim, soranî baş zanim û ez tirkî jî baş zanim û ez farisî jî fêm dikim, erebî jî fêm dikim, baş im. Ji ber wê zimanê min ê helbestê fere ye. Ez yanî dikarim helbestê baş deynim. Helbestê kê dixwînê? Min berê helbestên klasîk yanî dixwandin. Bêjin helbestên Meleyê Cizîrî bû, ê Feqî Teyran bû, Ehmedê Xanî bû. Evana. Vêje ê Cigerxûnan min xwendine, min ê Meleyê Tîrêj xwendine, ê Soranî Şêrko Bêkes û û Qadir Koyî, Goran min helbestên wan tev xwendine yanî. Te gelek xwendine, baş e. Min lêkolîn yanî li ser helbestê kiriye. Mamoste niha min jî helbestvanek helbestekê bide te tu yê konê min bêjê. Ha ez karim. Lê tu carek wilo fêrê xwe bûyê. Ne ez dikarim bibêjim. Bes ez dibêjim ê ku ez ji xwe re çê dikim ez diha xwe xîtab dikim yanî ez atîfa xwe hestên xwe bêhtir dizanim. Helbesta herî te jê hez kirî û kijan helbestê te ye? Tu nazikî, tu nazdarî. Omer kirî Tu reklamê. kevikî. Ê kam ji we bî Swêstra. Baş e. Li ber dilê min gelek giran e. Ava şîn jî min gelek hez dikir, ava şîn jî. Bes Wê jî hazir bike piştre. erê. Ew bes ev stran li ber dilê min gelek bi qedr e. Çima? Ez niş Kobanê hatibûm. He. Em hatim Cizîrê. Ez li Girkê Legê Rimêlan min çand û hunerê dewam dikir. Ez mamosteyê çand û hunerê bûm. Vêca êş êş min gelek dît. Jiyana malbatî em gelek me zehmetî dît. Malê me xirabe bûn. Em koçber bûn. Vêca min hinekî li ser halê xwe got, halê xwe û malbata xwe got. Ji ber wê ez gelek pê yanî bandor bûm û li cem min cihekî xwe yê taybet jî heye. Ma di şerê Kobanê tu hat û tu venegerî Kobanê? Ez venegeriyam. Piştî rê vebû ez diçûm û dihatim bes ez li vir mam. Rastî jî ew Kobanê dema ew şerê li Kobanê Kurdik li ku bû bawer bike nikarin rakete yanê. Rast. Ên Kobanê jî jî Efrîn jî ana Serêkanî jî Girê Spî jî yani giştî perçak ji ku dere ya ji êş yani laşê însana gî ji xwîn yani te zanî ku der mera bêşê êşê di wir de heye. Rast. Ê wek em ê ji Kobanê dibe Efrîn dibe Serêkanî dibe Girê Spî dibe. Em bi vî dikin wir jî rizgar bê wek çawa Kobanê rizgar bû Efrîn jî rizgar bê Serêkanî jî û Girê Spî jî milet her kes vegerê malê dixwe. Mamoste kam ji we stranê ji te bîsin? Silav ji bo Efrînê û ji bo Serêkanê û ji bo Girê Spî înşallah vê tev jî rizgar bibin û xelkê me herê welatê xwe malên xwe. Kulîlkana baxçê vîna min Tu hinasa ber êşa dilê min Tu kulîlkana baxçê vîna min Tu hinasa ber êşa dilê min Tu stranek ji awazên min Şev û rojê wez qesta te dikim Tu stranek ji kul û derdên min Şev û rojê wez bi te re digirim Xew xew jîna min e berf û barana min e Sema dîlana min e rê hevalê Derdê te ez heliyam çûl û banyan geriyam tenê mam el dinyayê Bahu bahu zaminê lale û şîlana min e derd û dermanê min e rê hevalê Dîn bûme li vê dinê ku va herim bi tenê carek were destê bigir delalê. Demaz nabînim dil har û jan e Kulîlkên baxçê min çilmisyan e Demaz nabînim dil êş û jan e Kulîlkên baxçê min çilmisyan e Bilbil bi xemgînî giryane ji bo yara xwe û perîşane. Ferhad bi xemgînî fîxane ji bo yara xwe ew perîşane. Bahu bahu zaminê lale û şîlana min e. Derd û dermanê min ê rê hevalê. Derdê te dil heliya, çûl û banyan geriyam, tenê mame li dinyayê. Xewn û xew jîna min ê, sebr û arama min ê, derd û dermanê min ê rê hevalê. Derdê te ez heliyam, çûl û banyan geriyam, tenê mame li dinyayê. Carê were rokê te bibînim, aramên dilê xwe vegerînim. Carê were bejn û bala dibînim, aramên dilê xwe vegerînim. Xem û kulên wan salên dûr, wek pelên payîzê piraweşînim. Xem û kulên wan salên dûr, wek pelên bayê piraherkînim. Bahu bahu za min e, lale û şîlana min e, derd û dermanê min e, rê hevalê. Dîn bûme li vê dinê, ku da diçim bi tenê, carek were destê bigir delalê. Xewn û xew jîna min e, sebr û arama min e, derd û dermanê min e, rê hevalê. Derdê te ez heliyam, çûl û banyan geriyam, tenê mame li dinyayê. Wey deng sax be mamoste. Sax be. Ez birim derek dûr anekî nizam Efrînê bû, li Kobanê bû. Ez çûm dûr ji de vegerê. Erê bicim zû vegere baştir e. Erê ne? Mamoste tu wek hunermend tu pê hesî te mafê xwe biriye ne? Min mafê xwe li cem xwe biriye. Erê ne dem wek hunermend na te dî gelek rastî jî berî rigandin çêbû berî vê şoreşê jî milet gihatibû xwepandin. Te dî gelek hunermend bi nav û deng hebûn lê ema tiştî wan tune bû. Û gelek hunermend jî hene yanê binir biborîn yanê mamoste wek te belkî niha li Amûdê gelek însan te nebîstî yanê. Însan wek te xwedî hestin bilind û helbest bi xwe dinivîsîne û awaza wê çêdike û dengekî xweş mixabin nayê naskirin û gelek jî hene tiştî wan tune navdar ne. Niha mixabin Kurd ji xwe her di bin destê de mabûn. Her çiqas hestên wan e azadê hene. Lê hunera me jî di dest hineka de ye. Vêca di desteya me hunerî de kêmayî hene. Gelek însanên xwedî derfet hene, gelek hestên xwe paqij hene, gelek dengên paqij hene. Yanî rêxistinên me nikan li van bibine xwedî. Ev jî sebeba xwe yanî sedema vê karî karekî me esasatî yanî ê sazbûnê li cem me tune ye. Em di duzeya kesa de nêzik dibin ne duzeya em bêjin bi rastî jî duzeyeke hunerî û yanî ew nemê hunerî pîvan nemê hunerî hene. Em di vê duzeyê de nêzik nabin. Ji ber wê jî em gelek însanan gelek însan têne zilmkirin, têne piştguhek xistin û ez yek ji xwe xwe ji wan dibînim yanî mesela bi xwe ez gelek bi xwe re westiyam. Her çiqas ku min bi rengekî yanî xwezayî dest bi hunerê kir bes paşê Bi rengê ilmî nota, meqamat me xwendin, me gelek. Yanî xwe di vî karî de pêş xist. Lê mixabin kesek li me nebû xwedî. Yani tu sûc dikê kî ye? Ne rigihandine yani mêjin rigihandina Kurdî bi rastî jî gelek e niha. Niha tu dinê gelek hunermend derdikevin yani biborîn yani ez nikam guhdar kim yani. Û gelek hunermend jî hene di mala xwe de rûniştine bi hacetê klîpê wan strana wan derkeve rigihandin dernaxin. Yani gelek û bi taybet ev ê rengê em bêjin arabesk no gelek pêşketî. Bi taybet Başûrê Kurdistanê yani. Tu dinêrî ser ekrana hemî di rojê derdikevin û gelek hunermend jî hene mafê wan hatine xwarin yani. Yani em di ragihandinê de bi xwe şerê wê dikin, şerê va tişta dikin bes Di di bingeh de em va tiştana didine pêş. Mesela em nam şer dikin em dibêjin filan kes kêmayî tê de heye û gerek ne gerek e di mesela ragihanda derkeve televîzyona di klîbê werin li dêxistin yanî mistewayê xwe nîne astê xwe nîne. Bes em xwe jî dikevin wê şaştê gelekî zana derdixin. Mesela em spasî te dikin rastê jî mesela derfet te ji me re vekir ku em niha karibin Dengê xwe bigînin gelê xwe bigînin însan me nas bikin. Her çiqas em xwedî îmkan in, xwedî derfet in bes kesek yanî kesek xwedanlixî li me nekir, ragihandinekî xwedanlixî li me nekir. Ragihandinê me jî mixabin pir bi yanî di bin tesîra siyaseta kesa de mayê û ev jî gelek zirar dayê. Em bivînin inşallah çê be. Em jî hêvî. Em behsa wê strana te got ava şîn. Belê. Ava şîn. Helbesta te, awazê jê te. Erê ava şîn ev gotina awazê min e min li ser kendavê ava şîn bi xwe nivîsandiye. 1996 min nivîsandiye. Min 99 carekê tomar kir û carekê jî 2003 min Silêmanê tescîl kir. Vêca canê jî ev stranê min gotiye û ev jî Rêzan Şîrvan jî gotiye û gelek hunermendê dînê jî bê ku tescîl bikin gotine. Wan jî navê te qeyd kirî lê tenê Carekê navê min canê navê min gotin gotibû awaz ê Ferhad gotin yê min bes paşê ku em pê ketin rabû seraz kir. Rêzan jî tiştekî wer kiribû. Paşê me vê ra xift klîba xwe nû daxistî. Min got ev stran yê min e yanî çima tu wer got el navê te geriya me min nedîtiye ji ber wê jî min wanî danî yani hinekî Ya dom çima vê dadî xwe. Erê bes niha carekî dînê serast kirin yanî saeta wê xweş bê klîb carekî dînê ji YouTube vegerand serast kir û nidaxist. Baş e. Em spasî wê dikin. Mala wî ava be yani. Rastê jî kerem ku mamoste. Xim xim dimeşe ava şîne Nava pêlên wê tevda evîne Xim xim dimeşe ava şîne Nava pêlên wê tevda evîne Dengê çemê me awazek xweş e Xandina bilbil re hûr hûr dimeşim Li kendavê çem wez rûniştîme Destê min da saz vêra digirîme Divên çem û çemê jînê Awazên te min dihelînê Divên çem û çemê jînê Awazên te min dihelînê. Bilind ser çayê şirîne Xozê çiya li ezmanê şîne Bilind ser çayê şirîne Xozê çiya li ezmanê şîne Li ser. Dilê birîn ta tu bigihînî silava min derman bikî dilê birîn xim xim bimeşe ava şîne nava pêlên wê tevda evîne dengê çemê me awazek xweş e xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Wey bijî ji te re. Me nedixwest biqedê stran. Zû qedê. Mamoste Zekeriya merhaba te. Ji xwe zate malbata te min hemî helbest û stran û dengê we jî xweş ne. Em hewl didin. Em ê ji xwe rojekê taybet te û malbata te bikin mîvanê xwe. Em dixwazin wekî helbestekê li ser Efrînê ya te çi hazir kiribê te helbestekê ji me re bêjê. Bêguman mîvanê me mamoste Mamoste Ferhat e. Ez li Qamişlo mîvanê te bez nama mîza min mamoste. Mîvanê Mîvanê orkêş. Em naxwazin bêtir behsa jiyana te û helbestê û ew bikin. Ji ber ku rojek din me ji te re hazir kirî. Têna helbestekê ji me re bêjê. Jî helbestekî kurt, kurt helbest e. Bi navê Canê. Canê. Ji we re bêjim. Canê kî ye mamoste? Canê her kes dikare cana xwe bi nav bike. Wek Elî Tî Cûwêrê. Yani aşiqekane bêje evîndarê min Canê ye. Mirovekî kurdhez Kurdistan cana wî ye. Yani yekî ku gudar bike Yani te divê her hunermendekî caneke xwe heye. Dibe ku ew ew can hest be. Hunerê xwe bi xwe yani pêşxistinê wê hunerê. Wala min dû bêj tu bêj Efrînê de. Bêguman ez Efrînî me cana min Efrînî ye. Efrînî ye ne Efrîn e Efrînî ye. Belê. Canê. Tamam mamoste jî muzîkê xêr te re. Nexweştir dibe. Ew dizane. Kîjan çîrokê di nav bûyerên xwe de hiştibû canê? Kîjan hevûka dîlewar di nav ber xwe de kiribû nîşan canê? Kîjan gotinê tu da ber pirtûkên qedexekirî? Ew kîjan rûpel bû? Navê te di nava lêvên xwe de nenivîsandibû canê. Belê, rêyên têr bi şop wê qet û qet neyên çewsandin. Ne erd ne jî esîman wê bikaribin navê min û te ji hevdu cuda bikin. Bi bedena gorên pekrawanan tenê we be jî wê te bîne ser zimanan canê û bi dengê bilbil wê her navê te bixwîne. Bi meşa dilê me re ber bi girava zela re can goriye. Efrîna min, evîna min e. Roja şaristaniyê ye. Rûyê min bi gerdûna mirovahiyê re her li te dimîne. Bedewa min, canê, Efrîna min. Sîstera. Yani ji xwe berê te kiribû Efrîn tenha zêde kir. Belê Efrîn, Efrîna min. Ev helbest di pirtûka min yekemîn de ye bi navê Lîlav. Çend pirtûk te li mamoste? Çar pirtûkê min hatine çapkirin. Ez na amadekariyê pirtûkê pêncemîn dikim. İnşallah. Ev helbest pirtûka min yekemîn di sala Di hezaran de 2001 hat çapkirin û piştî min piştî ez çapkirin min dest pirtûk xwe domîn sewîn çeremîn kir. İnşallah demekî kurd da ê min ê pêcemî bê çapkirin em yekî ji bo orkeş taybet Orkeş. û bernameyê baxçeyê hunerê em ziyaret Siyar bikin. Rastî jî ji bere de jî em dibêjin em ne Pêşkêşvan ne. Em xizmetciyê gelê xwe ne. Çi hunermend dibe û çi gel dibe ne. Em ne wek pêşkêşvan em hatine bernama çêdikirine ne. Em jî xizmetcî ne. Transa tenê ew bene. Spasî we dikim. Hûn jî xebatkarekî hunerê û çand û helbesta kurdî ne û em Di we de çanda kurdî dibînin ji ber dema ku me me li di berê di bernama ax welat de çêdikir em her li ber rûdiniştin me digot ka vê Şerîf îro herê kîjan gundî û kîjan tiştên xerîb ji me re derxê ji ber her her gundekî de tiştekî xerîb hebû. Spasî te dikim. Tiştekî dawî ez bêjim rastî jî ji bo hemû kesên ku dengê me dibîsin. Te behsa axa welat kir. Yanî axa welat rastî dîrok e. Bû dîrokek ji me re. Dîroka Kurdistanê ye. Yanî yanî kesek ku Kurdistanê nas nake dema ku temaşeya axa welat bike nas dike çi ye. Belê. Belê hemû tiştî nas dike. Em jî dest dirêj nakin. Lê dîrok e. Ev jî dema ku kesên ku temaşe bikin vê tiştî zanin. Li hêviya me ew e ew ew kesên ku berhem didin, ew kesên ku zindî nehîn ku derfet û yani nirx qîmetê wan were zanîn. Na feqîrê gelek hunermendê me hebûn heya ku mirin jî kes ew yani ew derfet nedane. Mesela niha li Cezîra Kurdistanê li vir heme şêx û heya ku wefat kir jî bi feqîrî û bi tinebûnê derbas kir. Û bi seda wek wan. Wek mînak wek mînak me da. Yani dema ku însan zindî ye sax e Divê ku tu derfet bidiyê, tu qîmet bidiyê, tu jê hez bikî. Piştî ku ez mirim biro tim bêjin mirovekî baş bû. Wênevanekî, wênekêşekî baş bû, teknîkvanekî baş bû, hunermendekî baş bû. Ê niha ez sax im gerek ev tişta bê kirin. Piştî ez mirim ez dibêjim ne sed mixabin. Êşan ha me behsa malbata mamoste kir, behsa kir ku wefat bûye ne. Ama ew bernama bî dîrok yani dîroka kendiye. Rast. Ne? Ana ew bernama kengî derkeve wê her kes Çiqa zate hin neh sal li Ronay TV dixebitî. Ema belkî niha demekî ji bo ji Ronay TV hatime sekinandin. Yani sedema ne ez dev ji Ronay berda. Ema wek bernameyê civakî hemî hate sekinandin, ê çandî hate sekinandin. Deme nêzîk de inşallah ji ber ku careyeke min ez ê bêjim ana ser rigandinê bêjim. Qenata Rojava ez ê derêm. İnşallah deme nêzîk de berema min ê li wir derkeve. Mamosta behsa Kobanê û çanda Kobanê bikin. Em minikî veger bernameyê. Belê. Kobanê. Na gelek na tu behsa bajarê Efrînê bikin gelek dengbêj hene. Mesela behsa Cizîra Botan bike ya em dixwazin ê Kobanê nas bikin. Na Kobanê ji xwe Baqî Xido Ji xwe Baqî Xido yanî dîrokek bû ne ji bo Kobanê tenê ji bo tevayî Kurdistanê. Heta niha jî helbestên wî yanî stranên wî li tev de belav kirine. Baqî Xido bû? Baqî Xido bû, Hemedê Duman bû, ew Ehmedê Kaşo bû. Hemed Gulî bû. Bapîrê min û bavê min Misêbe Kinadî û berê jî Hinadî Misêbe Kinadî û Mişwê Bekebûrî ê ku bêmal nivîsandî gotî û hîn jî gelek gelek stranbêjên dî herin yê kevin. Baş. Em karin vê behs bikin. Mamoste em ê tê xwe hazir bike stranekî yonekî ji çanda Kobanê ji me re bêje em jî xatir bixwazin. Belê. Tamam. Em spasiyê te dike mamoste Ferhat. Spas bo te jî. Tu bi xêr hat bernama me. Spas ji te. Û tu bi xêr jî vegerê Girgêlekê. Sağ ol. Mamoste Zekeriya Efrîn spasiyê te jî dike. Ser serê me spasiyê we jî dikim. Erê em spasiyê hevalê me yê ser kontrol dikin. Heval Bangîn Omer û ser kemirê Rûdana spasiyê we jî dikin. Spas bo wan jî. Şerîf Mihemed silav û rêzê min ji bo her kesî li bernama Baxçî Hunerê guhdar dikir û dengê orkêş. Ji bîr meke roja sêşema din bi hunermendekî din ê bi mîvanê me em weva niha stranekê ji mamoste Ferhat guhdar bikin. Roja Em ê xatir bixwazin. Roja şemiyê. Roja şemiyê. Ez ê meqteekê ji bêmewê bibêjim, ji diloyê Baqî Xido bibêjim ê Kobanê û paşê em stranê Kobanê xilas bikin. Aylo dilo aylo dilo aylo dilo aylo dilo neçaro dilo xunyo dilo Weylo dilo weylo dilo bêaro dilo arsizo dilo te serê min da nehiştê neşe naqila dilo Weylo dilo tu delalî tu çiram şev digrî bro dinalî Bêbexto bes e ez î kalim dilo çira tu qe kal nabî diloy Perwaz meke mirinê diloy Perwaz meke mirinê diloy Kobanê li ber xetiye Heso firênê tiye Kobanê li ber xetiye Heso firênê tiye Yara Heso li ber tiye. Axa ne şêxo. Lawkên xelkê pirin xwe bi berdê mexo. Keçkên xelkê pirin lo xwe bi berdê mexo. Lo êho lo êho ben axa ne şêxo. Lo êho lo êho lo ben axa ne şêxo. Xuda ket Helebê ta eşqê ji bîr bibe Nizanî bajar mezin e êhoyî tê werde Kurteye kolane lo êhoyî tê werde Lo êho lo êho tene axa ne şêxo Lo êho lo êho tene axa ne şêxo Lawkên xelkê pirin xwe bi berdê mexo Keçkên xelkê pirin lo xwe bi berdê mexo Lo êho lo êho tene axa ne şêxo lo Lo êho lo êho tene axa ne şêxo Lo êho lo Ay dengê we sax be bijî tene can. axa ne şêxo.